وەزیرê derveyê Amerîka Mike Pompeo dibêje Amerîka amadekariyan dike ji bo danana cizayên li ser Îranê li gora cizayên ku sibehî dê karîger bin hikûmeta Îranê nikare firokên Amerîkî û Ewropî bikire. Sînatorê Komariyê Amerîka Rand Paul li Mosko civînan digel karbidestên Rûsî dike di hewla başkirinên têkeliyên Amerîka û Rûsyayê de. Paul endamên dûma xwestine civînan digel endamên Kongresê Amerîkî renga li serê payîzê ev civîn bibin. Amerîkayê 11 zarok di jiyê yek salî heta 5 salî de hatin rizgarkirin di xaniyekî vederên New Mexico da yê dû zelamên çekdar bû ew hatine naskirin weka musulmanên tunrê.